Muzeya Hatin û Çûyînê ya New Yorkê ku îsal cara 26an Festîvala Otobûsan a New Yorkê li Parka Pira Brooklynê li dar xist. Festîvala naborî ji bo ku dîroka 80 salî ya otobûsên New Yorkê ji New Yorkiyan re nîşan bide hate lidarxistin û gelek bal kişand ser xwe. Yên ku hatin festîvalê ketin nav otobûsên kevn û tê de fotograf girtin. Festîvala ku ji gel re vekirîbû li cihekî wisa hate lidarxistin ku beşdaran dikarî li dimena xweşika New Yorkê binihêre. Serokê Hatin û Çûyînê ya New Yorkê Andy Byford bal kişand ser dîroka otobûsên ku di festîvalê de tên nîşandan û wiha domand. Îsal cara 26an e em festîvala otobûsan li dar dixin. Ew otobûsên ku em li vir nîşan didin ji sala 1930an vir de tên bikarînan. Me ev otobûs heta vir ajotin û bi vî awayî me ew anîn vir. Bi giştî me heşt otobûs anîn vir û modelên wan jî hemû cihê ne. Ev otobûs hemû malnişîn in lê hemû kar dikin. Lewra her tim tên kontrolkirin û tamîrkirin. Em hemû pirsgirêkên otobûsên xwe çareser dikin. Li her derê dinyayê hûn dikarin rastî çalakiyên wiha werin lê belê tîma min xebate gelek baş pêk tîne. Hûn tenê salê carekê dikarin van otobûsan bibînin. Îro min dît ku hezaran kesên hatin festîvalê gelek keyfxweş bûn. Rêvebira Muzeya Hatin û Çûyînê ya New Yorkê Concetta N. Bencivenga got ku muzeya wan muzeya herî mezin a hatina çûyînê ya Bakurê Amerîkayê ye û wiha domand. 26 sal in em wek Muzeya Hatin û Çûyînê ya New Yorkê salê carekî festîvala otobûsan li dar dixin. Muzeya me muzeya herî mezin a hatûçûyê ya Bakurê Amerîka ye. Her sal nêzîkî nîv milyon kes tên seredana muzeyên me. Armanca me ev e ku bi rêya modelên cihê yên otobûsan jî welatiyên New Yorkî re jî nîşan bidin. Ka dîroka hatin û çûnê ya New Yorkê çawa gehiştiye îro. Navê vê otobûsa ku hûn dibînin 3100 e û yekem otobûsa bi klîma ya sala 1952an e li Amerîkayê. Bi saya festîvalên wiha em xwe nêzî civakê dikin. Di heman demê de festîvalên me di cihên gelek xweş de tên lidarxistin û aliyê herî keyfxweş ê vî karî ev e. Armanca me hem jî hemwelatiyên New Yorkê re û hem jî ew mirovên ku têne New Yorkê nîşandana van otobûsên dîrokî ye. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.